Mehmet Şerif Durmaz, Doğru Haber. Emi kengi siyonistên ji rê derketinên re bêbes. Rejima îşgaleya ku wek xançerekê di dil û sîngê malbata însaniyetê de hatiye çiliqandin, êrişên nûxuyên heydûtiyanê her ku diçe zêde dike. Ev 65 roj zêde ye ku li Gazê xelkê sivîl, gund û bajaran dikebin hedefên xwe. Lê ev êrişan tenê bi Gazeyê re nesîn ordarê. Îro em li gelek cîhan û li gelek welatan şahidiyê li êrişên weşiyên Siyonîstan dikin. Carînan êrişê Lübnanê, carînan êrişê Îranê, carînan êrişê Yemenê aniha jî êrişê Sûriyeyê dike. Bêperwertiya dawîna rejîma îşgalê li Sûriyeyê qewmî. Bi bahaneya hewk û mafên durziyan biparêze êrişê Şamê kir. Di van êrişan de Serfermandariya Sûriyeyê û Wezareta Parastina Sûriyeyê kir bin hedefên xwe. Di dem û wextên dawîna rejîma îşgalê bi tehan êriş li Sûriyeyê rast kir. Çeteyên îşgalê ji 14 meha gulana sala 1948 virive tu hewk û mafekî nadim mazlûm û bindestên ku bijin heyata xwe berdewam bikin. Rejîma îşgaleya ku ji bo mustezaf û bindest bi rehetî nefesekê nestînin her tim planên zeqel çê dike. Elbet dema van planan û êrîşan dike, cesaret û wêrekbûna xwe ji bêdengiya elema Îslamê distîne. İşgalkerên ku îro ji êrîşan li paytextê Şamê rast dike, sibê wê paytextên welatên din bomberduman bike. Lewra di tabiata îşgalkerên Siyonîst de êrîş, hilweşandin, qetyam û qirkirin heye. Hemû van bêperwartiyan bi desteka heydûtê cîhanê Emerîka û welatên Gerbê dike. Eger Emerîka desteka xwe ji rejîma îşgalê vekişîne, wê cesaretê nesîne û eqwez êriş û qetyaman neke. Wê ew hewesa wî ya axên Îslamê têxine bin kontrola xwe nemîne. Lê ji ber ku tefrîqa û nîfaqê dike nav mislimanan û misliman jî bi van nîfaqan re mijûl dibin, wextê xwe bi van fîtniyan re derbas dike û bi hevdû dikeve, Siyonî jî bi ser dikeve. İsraîl û Emerîka hewlê didin ku welatên Îslamî bînin ser xeta xwe, yanî ji ber ku îtaatê wan nakin wê bên bomberduman kirin. Gelwêya elema Îslamê kengî hîşyar bibe ku li hember vê planên şeytanî bisekine û têkeve nav tevgerê. Hedefên çetên îşgalê ne tenê erzê mewûd e. Ger hêz û quwet tawî hebe, nê dike ku zêdetir axan û coğrafyayan îşgal bike. Ger welatên Îslamê dijminê xwe baş tarî bikin û nas bikin, wê ji vê rewşa zîlletê derkevin. Ji ber wê ketibê ji bo mislimanan dijminê eslî, rejîma îşgaleya Siyonîst û destekvanê wî şeytanê mezin Emerîka be. Divê elema Îslamê êdî were ser xwe, were ser eslê xwe û hukmraniya Siyonîstan red bike. Gel heta kengî wê li hember van êrîşan bêdeng bimînin em. Ger em îroj tê nekevin nav tevgerê, wê kengî em têkevin nav tevger û hereketê. Divê elema Îslamê dev jî îtilafên di nav xwe de neberde û bi hişmendî û zîhniyeta dijminê me ya eslî rejîma îşgalê û şeytanê mezin Emerîkayê tev bigerin hereket bikin. Tahran jî, Şam jî, Beyrût jî, Baxda jî, di heman dem û wextê de Enqere jî bajarên ummetê ne. Divê hişmendî û zîhniyetê bê tevgerandin û hereket bêkirin. Divê stratejî rêwrêbazek wisa bê amadekirin ku dema êrişek li van bajara bêkirin, li hemû ummetê hatiye kirin bê hesibandin. Ger bi vê yekbûn û wehdetê elema Îslamê tev bigere, wê dijmin li gor dilê xwe bi rehetî hereket neke û êrîşan li ser mazlûm û bindestan nekin. û dema ummeta Îslamê hay ji hêz û quweta xwe hebe û rejîma Siyonîst û sîstema emperyalîst qebûl neke û vê yekê îlan bike, dest bi tetbîqkirina sîstema Îslama ezîz bikin wê Gaze, Beyrût, Şam, Baxda, Sana û bajarên din elema Îslamê nefesek rehet bistînin. Wê Qudüs, Mescîda Aqsa û hemû beldeyên dibin îşgalê de ne azad bibin û dewra hezûr û aramiyê dest pê bike.